Kulîlk dibişkivin bi kenê di çavên ku dibine remz û hêviya azadiyê. Bi germahiya dilê jinên şoreşger çavê welat li rêya azadiyê disekinin û ew welat e ku di oxira wê de bi dehan pakrewanan xwe feda kiriye. Di karwanên pakrewanan de Hevrî Denîz jî yek ji wan pakrewanan e ku weke hemû jinên şoreşger bi lêgerîna azadiyê di rêya berxwedanvanan de dibe rêwî. Hevrê Denîz Medya di sala 1989 de li Colemêrgê çavên xwe li jiyanê vedike. Bi kenê li ser rûçikên xwe dibe hêviya azadiyê û her dem bi lêgerîna azadiyê dijî. Navê min ye Qod Denîz Medya, navê rast Yasemîn Bozkurt, ez Culemêrgî me, 2014 tevlê bûme. Navê diya me Ebra Bozkurt, navê bavê me Emîn Bozkurt, em deh xwişk û birê ne, yê em piçûk ez im. Xewn û xeyalên welatê azad ku li Rojavayê Kurdistanê dibûne şoreş, di hevrê Denîz de biryardariya jiyana azad xurt dike û bi vê lêgerînê di sala 2014 de berê xwe dida axa şoreşê a Rojava. Di nava şoreşê de xwe di birdoziya rizgariya jin de kûr dike. Çeteyên DAIŞ ku her derê bibû tirs û xofa mirovahiyê, li Reqayê jî bi her cure êrîşan ve jin û civak qetil dikir. Şervanên YPJ'ê weke ku di hemû çeperan de li hember çeteyên DAIŞ şer kir, li ber xwe dan, li Reqayê jî ber bi hawara mirovahiyê çûn û konî tarîtiyê têk birin. Hevrê Denîz a ku jiyana xwe di oxira azadiya gelan de xelat dikir, di sala 2017 de tevlî karwanên pakrewanan bû. Helbet wê kulîlkên biharê her roj bibişkivin weke rûkeniya Hevrê Denîz. Wê ala serkeftinê bi rihê Hevrê Denîzan bilind bibe.